قەنجکردنا مرۆڤێکی کۆتی. گاوا بوو ئەو لە ناو باژارێکی ji باژاران بوو، li wir mirovek hebû û bedena wî hemû kotî bû. Gava wî Îsa dît xwe dibêrû avê erdê, jê lawa kir û got: Ya Xudan, eger tu bixwazî tu dikarî min paqij bikî, yanî baş bikî. Îsa destê xwe dirêj kir, dest li wî da û got: Ez dixwazim tu paqij bibî. û di cih de kotîbûn jê çûn û Îsa tembeh li wî kir bû ew vê yekî ji kesekî re nebêje. Lê jê re got here xwe nîşanî kahîn bide, wekû Musa emer kiriye pêşkêşekê bide, da ji wan re bibe şahidî, got tu paqij bûyî. Dîsa jî nav û dengê Îsa her bêhtir belav dibû û elaleteke mezin li hev kom bûbû, da ku guhdariya wî bikin û ji nexweşiyên xwe qenc bibin. Lê wî xwe dida çolê û dua dikir. Pirtûka pîroz, İncîl, silav û rêz xweş ku birayên hêja.